هەوڵدانا شەڕێ کوردکوژی تێکردن. تورکیە بدەستێ پەدەکێ شەڕێ پەکەکێ دکە. ji meha adarê heta niha siyasmedarên PKK şer li dijî PKK dikin û dixwazin ku PKK bi dijminê Kurdan pênase bikin. Berpirsê PKK ji bo vî şerî daxuyanî dan. Yek ji wan Fazil Mîranî bû. Got hemû nîşan dibêjin ku di navbera pêşmergan û PKK dê şer derkeve. Zana Melek Xalid jî tekez kir ku armanca PKK û Daeş yek e. Herûha Sihab Berezanî jî dibêje malên gelên li ser sînor PKK dişewitîne. Mesrûr Berezanî jî dibêje ku tu astengên Türkan bi Kurdan re tune ye. Tenê şerê wan li dijî PKK ye. Nîçirvan Berezanî Serokatiya Herêma Başûr got pêwîst e sînorek ji kiryarên PKK re li Herêma Kurdistanê were dan. Baber Zîbarî fermandarê giştiyê leşgerî li Iraqê yê berê got pêwîst e bi zorê PKK ji axa Kurdistan were derxistin. Di heman demê de serbest lezgîn cîgerê fermandarê pêşmergeyan got ew pêşmergeyên şehîd bûne bi destê PKK ne, ne bi destê Türkan e. Herwiha Mesûd Berezanî jî gef xwarin û got wê heyfa wan pêşmergeyan ji PKK were hilanîn. Gelo, ev rayedar çima şerê Kurdkujî dixwazin. Di dîroka şeşê Hizêranê de heqê armanc fermandarekî PKK ye. Got, daxuyanên ku derdikevin û dibêjin ku PKK li pêşmergeyan xistiye ne rast e. Em ji malbatê şehîdan re sersaxî dixwazin û ji birîndara re şîfa dixwazin. Herwiha Zagros hîwa berdevka keçekê got, tu elaqeya PKK ji wan êrîşan tune ye. û ji bo vê mijarê jî em di nevalê kolînan de ne. Helbet ev ne cara yekem e ku hewldanê şerê birakujî ji aliyê PKK ve tê kirin. Lê ger ev şer hat û dijwar bû û PKK destê xwe ji destê dijminê Kurdan berneda. Wê çawa Kurd bibin yek û aramîl deverê çê bibe. Bersiv ya we ye.